Rewşenbîrê miletê xwe bû. Le Centre des Arts Êzidxanê Mir Concert va faire un spectacle pour commémorer les 100 ans de la fuite du peuple yézidi suite au génocide. Bienvenue chez Association Mir Concert. Belê cemata ezîz û xêr û serçawa re hatine li Navenda Çand û Hunerê Êzdîxanê Mîr Konsert. Cemata ezîz îro bîranîna reva êjdeş fermanê sedsalên berê ye. Îro rojeke taybet e. Îro em pêşkêşî Êzdîxanê dikin vê projeya xwe, projeya taybet boy ku miletê me îro kal û bavê xwe bîr neke. Emekî Cangîr Axa bê hed bû ber temamiya milet. Van salê oxirê me giran evî nêta Roma reş rind fehm dikir û milet ji qetla tirka xilas kir, serê xwe dida bona vê rehînê, nehişt ku pêşiyê me dînê xwe bidine dîndarê û ji sala 1914 dest pê kirî gelê êl û eşîrê Êzdîxaniyê çiya û baniya re derbazî sînorê welatê Ermenistanê dikir. Zarê me gerek bizanibe wekî îro çawa em hatine li xerîbê. Cimeta ezîz îro bîranîna reva êjdeş fermanê sedsalên berê ye. Em ser vê navê em pêşkêş dikin vê program vê bernema zengîn em dixwazin wekî îro em pêşkêş kin. Hunera xwe jî bi hunermendên hêja, bi dengbêjên hêja, bi cimeta ezîz em pêşkêşî Êzdîxanê dikin. Belê, bîranîna reva Êzdiya ji fermanê sedsalên berê. Ji çavkaniya dîrokî eyan e ku sala 1904 a li gundê Hezranê ya qeza Wanê Cangîr Axa û Andranîk Paşa sereşkerî Ermeniya cara yekemîn hev di dibînin û dibine nas û vê demê gava Andranîk Paşa ku dibê Cangîr Axa dergîstî be gotiyê ez ê bibim serdevatî te û ji vir şûnda ewna dibine yek û dostaniya wan hê qewî dibe. Cangîr Axa vê serdemê de çek û sîlha dest xist û navberê Êzdiya û Ermeniya yek ji destê Osmanî ketibûn rev û bezê belav dikir. Sala 1918 çaxê şerê Sardarabadê qewimî wê şerê giran Wekîlê cemaeta me bi mêrkîmî pişta cemaeta Ermeniya sekinî û serê xwe danî li şerê ziyaretî miqabilî dijminê Kolbava Roma Reş. Cangîr Axa eskerê xwe wa gihîşte wana û bi mêrxasî şer dikirin. Demekî Cangîr Axa bêhed bû ber temamiya milet. Van salê oxirê me giran evî nêta Roma reş rind fehm dikir û milet ji qetla Tirka xilas kir, serê xwe dida bona vê rehînê, nehişt ku pêşiyê me dînê xwe bidine dîndarê û ji sala 1914 destpêkirî gelê êl û eşîrê Êzdîxaniyê ca û baniya re derbazî sînorê welatê Rûsyayê kir. Fermanên cude cude yê ku demên başqe başqe qewimîne serê miletê me bûne manî wekî miletê me bibe koçber û revî. Di nava dîroka miletê me de her qirnekî fermanekî aniye serê me. Her qirnekî em mecbûr bûne warê xwe bihêlin û wargehastî bin. Çawa gilîkî kalbavê me heye dibêjin me du bavcîkî hed nekiriye. Wê hene Împeriya Osmaniyayê de êzdî bi hesaba xwe de gelek bûn. Herêma Wanê, Qersê, Surmaliye û cihên mayîn êzdî jiyan dikirin. Ermenistanê, êzdî hin va cîwar bûn qeza Talînê û Aparanê. Tevî Ermeniya dostî û biratî çêkirin, derbazî parastina erdê Ermenistanê bûn. Cemata azîz, delala Memê wê hûrgilî vê bîranînê şiroveke û dereqa rev û beza Êzdîxanê ji welatê kal û bava ji fermanê sedsalên berê. Xwişka delal kerem ke. Delala Mamé présentait l'histoire avant les, les génocides. Ev bîranîn bona sedsaliya reva Êzdîxanê ku welatê kal û bava, welatê Êzdîxanê terk dan û berê xwe dane Rohileta Ermenistanê û li Rohileta Ermenistanê gundê Êzdiya de hêwirîn. Êzdî ji axa kal û bava bona dîn û diyaneta Êzdîtiyê terka axa kal û bava dan, boy xaykirina navê Êzdiya, boy xaykirina diyaneta Êzdiya berê xwe dan Rohileta Ermenistanê. Rastî jî bi fermanê giran ve derbas bûn. Bona vê yekê jî ev bîranîn hatiye teşkîlkirinê. Gelek şiklên dereqa vê rev û bezê, dereqa nivîskar. Ev yek wê tu car neyê bîrkirinê. Ev yek wê nava bîranînê me de, ev yek wê nava dîrokê de heta hetayê wê bimîne. Azar salê se serî me, şer û cenga giran e. Xêr û bêrên me tev birin, welêta mî talan e. Ev sed sal e fermanî me, ji ber vê yê bir nabe. Ev sal nav nîşanê û ji ber vê em jî civiyane. Ji ber vê em jî civiyane. Ji nav baxçê gulan gulên her gulê benek heye. Tev mirov in, tev însan in, her gulê rengek heye. Dest bidin destê hev du da, milkisîne zêde ye. Mil bidin milê hev du da, salên xweş pêşiya me ye, salên xweş pêşiya me ye. Bê lo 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 bê lo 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 bavo way way bavo şere bê xwe yo şere lo şergirane şergirane Cangîr axa kela mêrane way way dîsa mêrê hewar gaziyane delê xew yekê fetna deta lê xe eskerê Roma reş girane ax de berdê kela wanê derxe. Ew şerê ku diqewimîn zaf zor bû. Rastî jî zaf zor bû û kalbavên me lema jî li wir neman û terka welatê kalbava kirin û derbazî Ermenistanê bûn. Îro jî em li xerîbê ne. Belê. Were axa tetvanê. Wê bivîne çiyayê Sîpanê. Cîwarisya bend û qecê, xeml û rewşa medyayê. Sîpan Sîpanê xelatê, bilind bûn çi qas li te tê. Gulên te gulên cînetê, ava te ava qudretê. Sîpan Sîpanê xelatê, bilind bûn çi qas li te tê. Gulên te gulên cînetê, ava te ava qudretê. Bi rastî jî roja îro xweş derbas bû, cimata me hatibû, me derbas kir bîranîna rewa îca. Rastî jî me wan milet kire bîra xwe, me axa axeler kire bîra xwe. Rastî jî hunermendê me îro amade bûn, saeta wan xweş. Îro programa me xweş û geş derbas bû. Rastî jî ez dixwazim bo wê miletê xwe edlayê, saet qewetekî baş û tifaqeke baş dixwazim bêjin hev xwedî derkevin. Roja bimîne xweş xatirê we. Sîpan sîpanê xelatê, bilind bû çi qas li te tê. Gulên te gulên cînetê, ava te ava qudretê. Guhdarên hêja çend qinyatên sernavê Êzdiyên welatê Wanê ya Tirkiyeyê em eşkere bidine zanînê ser serên kîjana jî ferman, qetil û peyketina dînî qewimîne. Issa jî dereqa peywendiyê Êzdiyên wîlayetên Tirkiyeyê Qersê û Wanê, dereqa şer û mêrxwasiya wan, dereqa Cangîr Axayê Mendikî û Keleşê Meho Dasenî hatine hazirkirinê û nivîsarê. Eseyî ye em vê yekê jî eşkere bidine zanînê wekî Ziretê dema îroyîn ya Êzdiyên ji Tirkiya Osmanliyê revpêketî dereqa halê cimeta xwe ya bihurê wextê nêzdîk de kêm dizanin. Ahmedê Şavêş Mîrazî ji vê silsileta nivîskarê pêşin e ya Sovêta berê, kîjanê jî em dihesibînin silsileta rêvekir û carna jî ya rikindara edebiyata Sovêtiyê. Evî cê xwe yê layîq girtiye nava efrandorê me ye pêşin de navê wî wê nava terîqa edebiyata Sovêtiyê de bimîne. Ahmedê Mîrazî kitêbeke wî bi sernivîsara Bîranînê min. Lê van bîranîna de emrjîna êla xwe gundê Tutekê nehiya Giyadanê aliyê Romê aniye ber çava. Sala 1917 Tirkiyeyê li Serhedê devera Qersê eskerê Rûma Reş êrîşê li ser gundê Tutekê dike. Gelek Êzdî hatine kuştin. Keleşê niha Dasinî xweşmîr û mêrxasekî Êzdîxanê bû. Bavê Keleş Miho û dayika wî Porê di nava Êzdîxanê de nav û hirmeteke baş qazanc kiribûn, qedir û qîmeta wan hebû. Dayika Porê kulfeteke jêhatî û mêranî bû. Keleşê Miho serek eşîrê Dasiniya bû. Evî gelek ked û emek da ji bo qewîkirina tifaqê, ji bo parastina ziman, erf edet û kultûra gelê xwe. Ev mirovekî dilrem, dilsoz û xîret bû û koma wî jî pir ji wî hez dikir. Li nava vî şerî de heft neferên keleşê Meho dikuşin. Nav wan de du birayên wî bûn. Dema şêr fîşekên gundiya xilas dibin. Keleşê Meho Dasinî û Têmûrê Şewêş bê çek û bê sîlhe lê bi canfîdanî û bi mêranî milet parastin û gundê Tutekê xwey kirin heta ku Cangîr Axa leşkerê xwe hat û gundê Tutekê rizgar kir. Paşê Cangîr Axa dema Keleşê Meho û Têmûrê Şewêş dibîne, wan herduyan hemêz dike û di nava cemaeta hazir dibêje, Hûn mêrxasî Êzdîxanê ne. Paşê vedigere ber bi dengbêjê xwe. Eyîbê Dizo Anqosî û dibêje, Eyîb, kerema xwe stranekê bêje ser vê şerê gundê Tutekê. Eyîbê Anqosî bi dengekî xweş û şewat kilama şer qewimiye dibêje. Ciyê gotinê ye gudarê ezîz. Eybê Anqosî xêncî dengbêjî siyorê Cangîra xwe bûye. Eybê Anqosî ji bo azadiya gelê xwe bi mêrkîmî dijî Roma Reş şer kiriye. Di qada şêr de her tim kêleka Cangîra xwe bûye. Hêjayê gotinê ye Eybê Anqosî egît û mêrxasek bû li nav Êzdîxanê. Piştî şerê sala 1917 Êzdiyên Binelî gundê Tutekê terk axa kal û bavan dikin û koçberî welatê Ermenîstanê dibin. Keleşê Miha Dasinî bêl eşîra xwe ve bi malbeta xwe ya mezin bi zarokên xwe Mahar, Riza, Reşîd, Mûsa, Dilşê, Zado, Medo û Gulşê û bi du zarokên birayê xwe Seferê Meho, Devrêş û Silêman ve derbazî gundê navçe Oktomberiyanê ya Ermenîstanê dibe û li vir cîwar dibin. Keleşê Meho Dasinî ji bo azadiya gelê xwe dijî Roma Reş şer kiriye. Ev wisa jî tevî şerê Serdarabadê dibe, miqabilî zevçî Tirka şer dike. Hêjayê gotinê ye, Keleşê Meho Dasinî navekî hêja dihêle û mêrxasek bû li nav Êzdîxanê. Gotin û gotiya pey kutabûna şêr, Keleşê Meho koma Dasiniyê digîne hev û di nava civaka Êzdiyan de qedrekî baş qazanc dike. Sal dibihirin miharê Keleş re kurek çêdibe. Keleş navê nebî xwe datîne Îsmaîl. Ev nebî xwe Îsmaîl di salên zarotî û xortaniyê de bi şîret û terbeteke baş mezin dike. Sala 1956 a zivistanê Keleşê Meho Dasinî diçe ser dilovaniya xwe û li mezelê Qulî Beglê wî tesmîlî axê dikin. Keleşê Meho Dasinî pey xwe re navekî hêja dihêle. Belê, Îsmaîlê Mihor Dasinî bi saya kesiyetiya xwe ya taybet nav hurmeta kalkê xwe di nava civaka Êzdiyan de dibe xwedî qedr hurmeteke mezin. Sal dibihirin, Îsmaîlê Mihor koma Dasiniyê digîne hev, tifaq û yektiyek xurt ava dike û dîwana Dasiniyê ava kiribû. Hêjayê gotinê ye, berekên ya Êzdiyan başqe xweziya xwe li ber tifaq, hevdugirtin û hevhezkirina bereka Dasîniya dianîn. Belê, Îsmaîlê Mihor xweşmêrê Êzdîxanê bû. Emekî Cangîr Axa bê hed bû ber temamiya milet. Van salê oxirê me giran evî nêta Roma reş rind fehm dikir û milet ji qetla Tirka xilas kir, serê xwe dida bona vê rehînê, nehişt ku pêşiyê me dînê xwe bidine dîndarê û ji sala 1914 destpêkirî gelê êl û eşîrê Êzdîxaniyê ca û baniya re derbazî sînorê welatê Ermenîstanê dikir. dixwazim bidim kifşê. Cangîr Axa emekê xwe kire nava şerê miqabilî Tirka û navekî bilind qazanc kiribû. Pey kutabûna şêr, axayê me li gundê Cercerîsê ya nehiya Alegezê de cîvar dibe. Lê mixabin dema dewleta Şêvrê de represya dest pê bûn, sala 1938 mêrxasê gelên me Cangîr Axa bû şehîdê represya rejîma Bolşevîka. Cangîr Axa Aksorî Sîbîrê dikin. Û sala 1943 li kela bajarê Saratovê de mêrxasê miletê me piştî nexweşiya pir giran vefat kir. Cihê gotinê ye gudarê ezîz, miletê şekirdar heykalê mêrxasê êzdiyan Cangîr Axa danîn. Em bi van navan ve serbilind û serfiraz in. Dibê jiyana kal û bavên me ji bedîlên bihurî ji bo êzdiyên me dê bila bibe minak. Dersa jiyana rast, jiyana serfiraz û jiyana hêja. A isa bi kurtî min wira dereqa efatiya mêrxwesê miletiyê li Gindar gilî kir. Gelek spas Têmûrî Dasinê re ji bo vê amadekirin. Hezar caran maliya we evledên şîr helal û emekdar re. Xwend Bara Stûrkî.